Ev pênc sal in Îsmaîl Hemo ji Efrînê koçberî Qamişlê bûye. Ew ji gundê Şîtka yê bi ser navçeya Mabatayê ya Efrînê ye. Li Mabata 150 darên xwe yên zeytûnan li dû xwe hişt. Ev pênc sal in ji berhemên zeviyên xwe bêpar e. Xwedê tadeyî gelkî dibe qey wî nizanin. Li hema yê belgekirî ez karim bêjim, yê belgekirî. Yê min bi xwe 150 darî zeytûnê, 150 dar hingî çete ketin wir bi dest wan daye. Û ê herî qinc avdayî yê dare temam mezin e. Yani her darek ne kêmtirî çuwalkî sera tê. Li gorî amarên fermî yên hikûmeta Sûriyê di sala 1998 de hatin weşandin, hejmara daran gihişte 12 milyon darên zeytûnan yên bi berhem û 8 milyon darên yên berberhem û 500 kargehên guvaştina zeytûnan hebûn. Li gorî navenda belgekirina binpêkirinan li Efrînê hejmara darên zeytûnan yên ku li rastî diziyê hatin li ser destê çekdarên bi ser Tirkiyê ve gihişte 12 milyon dar. Berpirsê Kombenda Civakî ya Efrînê li Qamişlo Xelîl Mihemed dibêje, ku çekdarên bi ser Tirkiyê ve baçên giran ji bo her darekê ji xwediyên wê distîne. Niha her nahiyak bi tûnakî ye. Her grûpek dewletek e. Niha navçeyê Cindirêsê ne wilo ye. Navçeyê Cindirêsê her darek bi sed kaxetî Tirka ye, ên derî belê dixin. Navçeyê Mobeta dolar lê dixin. Bilbilê hîn diha zêde lê dixin. Li gorî çalakvanan diziya zeytûnan jêdereke aborî ya serekî ya çekdarên opozisyona Sûrî ne li Efrînê. Tedî biryarek berî vê Emşet û Cêjilhir bi şekil am derxist ku her darekê tê sê dolar û nîva bidê tu xwediyê darayê. Dûra kir her darek 20 dolar û tê ji me bikirê û darê dixwe. Dûra jî got tê nîvê zeytê xwe bidê min. Wê nîvê zeytê jî tê te xetif dikê dîsa jî te distî. Yanî kesên Efrînî xwediyê mal û milkê xwe belkî nikanibin tenekek zeytê xwe jî bi reheti bixwin. Tenê li ser asta gundê Îsmaîl li Şîtkayê 2000 darê zeytûnan hebûn. Berhema wê ya zeytûnê ya salane digihişte bêtirî 16 tonan. Niha bêtirî 300 hezar niştecihên reseniyên Efrînî ji 12 milyon darên zeytûnên xwe bêpar in. Berhema darên zeytûnan li Efrînê veguheriye jêdereke aborî ya komên çekdar. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.